Niha jî Îbrahîm Kurdo berpirsê pêwendiyên derve li Kobanê di derbarê çawaniya rêveberina rêvebirina Girê Spî gel me be. Kak Îbrahîm dembaş çi amadekariyên we hene? Hûn ê çawa yanî çi plana we heye ji bo birêvebirina herêma Girê Spî? Doh me behsa wê yekê kir ku Girê Spî êdî bi Kobanê ve hatiye girêdan. Hûn ê Girê Spî çawa îdare bikin? Dem baş, silav û rêz. Niha wek hûn jî zanin Girê Spî dikeve navbera herêma Kobanî û kantona Cezîrê. 70 kîlometr li rojhilatê kantona Kobanî ye. Gelê bajarê Girê Spî ji çar pêkhatiyan tê, Kurd in, Ereb in, Ermen in û Tirkman in. Belê. Belê. Belê, kerem ke bêj. Dema rejîmê va her çar pêkhatiyana dihatine jiyan kirin, lê hema mixabin rejîmê tim û tim gelê Kurd li wê derê zor dianî ser wan, nedihîştin ku kanibin avayî xwe lê bikin. Û nikanbûn mal û erd jî li wê derê bi navê xwe qeyd bikirana. Piştî ba şoreşê ku dibê biharê ereban li ser Sûrî careke din ew kesê ku bajarê Girê Spî kirine bin destî xwe careke din bi nefsî wê zihnî sîstemê û rejîmê li gelê Kurd nihêrîn û gelê Kurd li wê derê koçber kirin û gelê Ermen jî koçber kirin, careke din tenê Ereban û li wê derê destî xwe dane ser Girê Spî. Lê niha jî piştî ku rastî hate rêzgarkirin ji çeteyê DAIŞ'ê em dibên careke din gerek biratî gelan li wê derê wek nimûnakê wek sembolekî li ji bo pêşeroja Sûrî werê xuyakirin, gelê Ereb û Kurd û Ermen û Tirkmen careke din bi hev re jiyan bikin, ew jî bi rengekî biratî her kesek jî mafê xwe û ew ê şexsiyeta xwe bibînê di hundir Girê Spî de ji bo pêşerojê ku wek me got sembolekî ji bo pêşeroja Sûrî bê. Em dibên gerek meclîsek hebe, ew meclîsa heme pêkhatî herêmê Girê Spî tê de cî xwe bigirin û kanibin bajarê xwe birêva bibin. Em jî wek kantona Kobanî me bang kir li gelê Ereb jî, Tirkmen jî, Ermen jî, Kurd jî vegerin bajarê xwe, her kesek vegerin malê xwe, milkê xwe û em destek didin heme îmkaniyatê dest me de wekê nan, mazot ku çi îmkaniyatê tenduristî hebê em kanibin ji wan re di vê merhelê de hazir bikin ji bo ku kanibin jiyaneke xwe wek normal jiyan bikin. Belê Kak Îbrahîm, Hevserokê PYD'ê Birêz Salah Mislim berî niha gotibû ku wê hêzên eskerî YPG, YPJ û Volkana Furat êdî li Girê Spî nemînin wê rêveberiyeke sivîl medenî were çêkirin. Ev gav wê kengî pêk were? Yanî wê kengî êdî hêzên eskerî li wê derê nemînin û îdareyeke medenî wê li Girê Spî çêbibe? Kengî? We tarîxek jê re tespît kiriye, tehdîd kiriye? Niha wek hûn zanin hîn nebû sê ro çar ro hatî rêzgarkirine Girê Spî ji bo ewlekarî gelê heme pêkhatî ku jiyan dikin di Girê Spî de niha wê YPG û YPC wê di vê demê de niha ji bo ewlekarî gel û û hêzê artêşê azad wek Siwar Reqa wekê Birkan El Furat ewana jî bi YPG û YPJ re li bo ewlekarî heta ku aramî tam tê ewkirin wê çaxê zatan wê hêzê eskerî şinda bikişê lê dimînê hêzê asayîşê ku kanibê milet jî di hundir bajêr de biparêzê û binda warê wê de. Kak Îbrahîm tiştekî din jî hinek alî îdia dikin çi hinek aliyên opozisyona Sûriyê bin Tirkiye ji xwe her roj vê yekê dibêje ku hêzên ser bi YPG ve heta Volkana Furat tehdayî li. Ereb û Tirkmenên Girê Spî kirine. Ev yek, ev îdia çiqas rast e? Na îdia tim û tim hene ew rastî li ser erdê ez bawer im hemû kes jî rê vekiriye ji bo hemû rojnamevan û ez bawer im hetanî Rodaw jî li wê derê va diroy li wê derê bû gelek xelkê wê derê jî dî ev diaye tişteke lê heqîqet tiştekî din e li ser erdê rastî ti carî ferq û cida tune mabênê pêkhatî Girê Spî rastî Girê Spî xweş e bi erebê wê bi ermenê wê bi tirkmanê wê bi vî rengî xweş dibî bi rengekî tenê Girê Spî xweş nê xuya kirin. Gelek spas Kek Îbrahîm hêvî dikim hûn jî weke rêveberiya Kantona Kobanî ji hevalê me Emer Kalo re bibin alîkar rê bêhtir pêşiya wî vekin ku bikaribe karê xwe bi rehetî û bi selametî derbas bike. Zor zor spas Serokê Desteya Pêwendiyên Derve li Kantona Kobanî Îbrahîm Kurdo ji Kobanî bi riya satelîtê li gel me bûyî.